Şerê Efrînê di sala 2008an de bû. Sê rojan de em gihiştin gundê Sixonekê. Em rojekê li wir man û roja din em çûn gundê Yaqûbê. Em li wê derê jî du rojan man. Em di xaniyeke de ne derî ne pencere û binê me ax bû. Ser xanî tune bû. Baran dibarî em şil dibûn û dengê bomba nêzî me dihatin. Roja Yekşemê dîroka koçberbûna ji Şehbayê yekî 12 2024. Saet pênc bûn em ji gundê Maratê derketin, bav û bapîrê min li ser karê xwe bûn. Ew jî di dema dawiyê de gihiştin me, li erebê siwar bûn em çûn gundê Tilsûsin. Êdî bes e ji zilm û zorê li serê me Kurdan. Êdî bes e ji dandina şehîd û girtinên êsîran re. Êdî bes e ji girî û lûrînên dayikên me Kurdan re. Şerê Efrînê 2018 de bû, temenê min şeş salî bû. Wê demê min pir fêm nedikir çi dibe lê ema min dî hemû milet tiştê xwe dike. Min jî lîstikên xwe bir û em ketin rê. Sê rojan em bi rê de man. Em birçî bûn. Wê demê mihelet vekirin me tişt bir û me xwar. Em sê rojan bi rê ve man heya em gihîştin Sixonekê. Roja ku ez hatim Emaratê tevcîr çêbû ez gelekî tirsiyam, pencereya me şikî. Piştî du mehan dibistan vebû, ez gelekî kêfxweş bûm, ez çûm min mamoste nas kirin, hevalên xwe nas kirin, me rojên pir xweş bi ev re derbas kirin û me ji xwe re sêran çêdikirin li dibistanê. Zehmetî rojê tevî zehmet bi min rojê ku em ji Şehbayê derketin. Min nedixwest ez derkevim lê hemû kesê ku min nas dikir û jê hez dikir li wê derê bûn. Saet pênc bûn, me dî ketin ehdas em jî tirsiyan em derketin çûn gundê Tilsûsînê. Li derê jî em rojekê li kolanan man, me li kolana xew kir û bavê du zarokan jî şehîd ket û keçikek jî ji sermê wê demê caw sar bî mir. Me laşe bi rêva dîn ê ku lingê wan tune yê destê wan tune yê. Piştî em hatin Tebqayê em binê kampa mehakê man. Piştre em çûn ketin xanîkî lê ema Tebqa ne xweş bû, ne hevalên min hebû û ne dibistanê min hebû. Piştre em hatin Dêrîkê. Dêrîkê jî erê kurdî ye bes ema dibistanê me tune ne ez gelekî ji bo dibistanê diherim. Piştî em ji Şehbayê derketin ji ber ku hemû rojên min xweş bi hevalên min û di dibistanê de bîn. Û piştî em hatin Dêrîkê jî ne dibistan hebû ne hevalê min hene min ji xwe re nivîsand. Yekem tiştê ku min xwest ez şerê Efrînê binivîsînim û piştre her tim em goçber bûn min ji xwe re dinivîsand. Hestê min ku ez dixwazim vê lûnskê xwe hîn berfirehtir bikim û mezintir bikim. Ez dixwazim vê rojên xweş û yên zehmet hemî ez binivîsînim ji ber ku zikra bimînin û bi hezar zarokên meselen zarokên Efrînê Zaroktiya xwe nejîn ji ber ku her tim di goçberî û şer de bûn. Ev bî ne sal em ji wê derê derketine. Nîvî tişta jî min ji bîr kirî ne tên bîrê min. Bes ema ez dixwazim bifikirim û hemî tişt wek berê bibe. Xwendinê xwe berdewam bikin û dest ji xwendinê bernedin ji ber ku xwendin pêşerojên xweş tîne pîşê me re. Û ez dixwazim xwendinê xwe bi zimanê kurdî berdewam bikim.